Culeybîb êgê sahabet pêxemberî bû aleyhi selam. Cuheylek bû tolazek bû. Pêxemberî aleyhi selam gotî ey Culeybîb tu dê xêzanê pêkînî dê xweşinkênî gotî welay ez hez kem xwe stare bikem bes ez ê feqîr im min çinîne. Pêxemberî aleyhi selat weselam gotî here filan mala ensariya ji xelkê Medînê bêjnê pêxemberî ez ê ferê kirîm aleyhi selam selam kiça xwe bidene te. Culeybîb jî çû gotî wela pêxemberî silav li hev kirîn aleyhi selam selam ya gotî kiça xwe bidene min. Bavê gote deyka kiçkê deyka kiçkê gotî dê çawa deynê kesê xwe nîne û feqîr e. Kiça wana jî gulê dibîtin ev şehbeta henê. Kiça evê mala henê. Da Culeybî bî da bêjnê wela em nadeyne te. Kiça we derket gotî hindê çike? Gotî wela ev te nadeyne. Gotî hindê wî firêke neve yê pêxemberî firê kirî aleyhî selat weselam. Eteruddûne Resulullah sallam. Hindê pêxemberî zivrînin sallam dê emrê wî zivrînin ez ê şî pêkem. Ew muşkile hindî ebeden got ez ê şî pêkem. Ev Culeybî bê henê Ev mewqifê henî ji Pêxemberî eleyhî selam ji bîr nekir. Hecê kirina dirist bû diyar kir. Şereke şera da Ebî Culeybî bî şereke geleke mezin kir. Pêxemberî eleyhî selam piştî şer xilas bûy. Gotê ê keye hîn nabînin. Sahaba gotê wallahi em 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 medvit em bînin. Em hemiyayet bînin. Pêxember selam gotê welakinni efqidu Culeybîben. Gotê pas Culeybî bî nabîn ka Culeybî kî ew ew tolas ew cihê kî ve. Çon lê gerin lê gerin sekirê navbeyna heft kafira da. Heft kafira da. Wî ew her heft kafiret kuştîn, wa jî ew birîndar kî piştîngê ew jî mirî. Pêxemberî aleyhî selam gotî hada minnî we ana min. Ew ji min e û ez ji wî me. Henî en leke ya Culeybî. Pîroz bît le ya Culeybî.